Diyar nîne ev rewş dê berev kî ve biçe, serê rêka nêştan li ber çavên hikûmeta Iraqê bi xwe jî gelek tarî ne. Em ê zêdetir ser vê mijarê birawestîn. Birêz Ebdulselam Berwerî çavdêrê siyasî di nava stûdyoyê de digel me de ye. Mamosta hîn gelek bi xêr hatin. Ser çavan. Em hema ji vê dest pê bikin. Eva nûke li Iraqê çê dibit. Tiştekî nû ye yan jî çendîn sal e êdî tê de derbas bûye dê rewşeke hosa da biteqe. Tu zanî ev xwe êk eger bera xwe deyne em şêm du du dîdgeha bera xwe deyne. Êk wekû Iraq êk wekû diyardeka cîhanî mêjûyî. Li mêjûya hevçerx bila bêjin çi nebît. Her komelgaheka girêdayî yanî komelgeha tolîtar bît, diktator bît, tak hizbî bît, ştiya we li Iraqê bû. Hekû derfet bû çê bît derkevî tu yê biçîte qunaxa ku diya vekirî çaverê tête kirinê ev ev şirûjane hebît. Bîne bîra xwe Rûsya çend pêkêşa dewletên dî. Ya Iraqê taban ji bilî vê fakterekî dî jî hey. Her xwedî pêkhatiya Iraqê pêkhateka seqet bû. Ji roja damezrandina Iraqê. Şîa û Sunne Her duka teqrîben em şeyin bêjîn li serdemê rejîmê berê bizava Seddamî ew bû civaka sivîl teqrîben hilweşînît nehêlît. Şîa şiyan bi wê rêkxistin danî şîatî rêkxistin e. Yani İmam Ayetullah al-Uzmaya û Ayetullaya û Hüccet al-İslamin û heta digihîte Hüseyniye. Sistemekê dabeş kir. Teqrîben ştî sistemekê hizbiye hierarşeke tê da. Abûnat den ew ew xumsat dene ew ê. Ji ber hindê dibîzî mesela şoreşa Îranê zor bi sanahî bo Amerîkiya sersurman bû. Keşiyoyim du sê heyveka kontrola kamil bikin. Wan tesawir dikir melan ew dê çîn. Iraqê Hizba De'we hebû. Ew Meclisa İslamî hebû. Belê taybetmendiya Iraqê ke civakeke ez wekû komelnas bera xwe demê li qunaxa pêş pîşesazbûnê wate pabendbûn û întîma eşîretê ya navçê ya ya grûpê û dîmahiyê taban li vê zemanê modernitê ya hizbê bala bihêztir e. Yani tu kêm bînî xelk ewil car xwe hesêb diket Iraqî paşî Ereb, Iraqî paşî Kurd, Iraqî paşî tu Badînî, Soranî, Turkuman. Eve hemî pêk ve heke girê dey û ji bilî hingê jî ew şaşatiyet Amerîkiya her roja hatina wan heta derketina wan a birjên fermî 2011 rêk vekir bo Îranê ku Iraqê bikete gorapana milmilanê heke hat û dinyaya milmilaneyek çêbû beynê wê û Amerîka de li ser erdê Iraqê bît ne li wêrê. Evan nûke piştî yani Adil Mehdî û hêrve şaş yani demokrasiyeta ku serpiyekî rawestayî. Xwe dizanî demokratî sistemê demokrasiyê nûnerayetî pêk hatiye ji hizbeka mezin kandîdê xwe raspêrît ku hikûmetê pêk bînît da piştgîriya wî hebît li perlemanî û biryarê xwe bişêt bidet. Li van her du haleta Kazimî jî ku berî wî Adil Ebdulmehdî çunku rêk neketin mecbûr bûn êkî bînin ku her her katekê her demekê ew kesê deng daye wî ew înayî biryara ku biçî ku wî bi dilê wî nebû dişên wî êxne bin fişarê û Bes nûke dabeşbînek nava hêzên şiî dê tê dîtin yani. Xwe Nava zanî Iraqê de. çand. Ev teknîkeke taybetî ji bo beriya hilbijartinan yan jî bi rastî jî dabeşbûnek navana de Tu zanî çêbe taybet. tiştekî heye mumkin e gelek kes nezanin li Iraqê tenha sala 2003 Şîa ew jî Ehmed Çelebî welê kirin. Yani berî Ehmed Çelebî ke ala esas piyawê Amerîka ye û Elmanî ye Ehmed Çelebî ew tiştek navê wî kire mala Şîa Beyt Şîî. Dirist kir da xwe bidene êkil guftûgoyet yasaya tal û guftûgoyet destûrî da pişên ew tirsan Amerîka tiştekî li ser ferz ket ku ştî sal 1920 sinne û yê dî faydê jê bikin. Egîna te rastî vê dabeşbûneka kevna li Iraqê hey. Li Iraqê Şîa merqet gelekê heyn. Samerraya, Bexdaya Kazima, Necefa Kerbelaya her merqedekî ji van merqeda an ayetullahek an hüccet İslamek yani binemalek kontrolê dikin. Taban dahatê daraiyet mezin hê teyin. Piştî 2003 her yekî ji vana bi xwe. Grûpek çêkir. Ew grûp carê siyasî bûn paşê bûne çekdar. Yanî ev dabeşbûne ya hey. Tenha heke hereşa derî bihêt ew xwe dene êk. Egîna serê êk û dû nevêt. Yani Sadrî tête bîra te xweyî kuşt û kilîldar kuşt. Ya duwê hej ku bigotî piştî 2011 siyaseta şaşata Amerîka çend serok Barzanî Kurda gotê baba katê hindê nîne hîn derkevin Iraq neşêt. Mecal vekir ku Îran şêt bi xwe pêgê xwe danît. Şerê DAIŞ'ê ke yanî Sistanî heku bangêşa xelkî kirî çekî hilgirin dije DAIŞ'ê rastî heke fehlen Iraqê hikûmet heba piştî şer ku Ebadî gotî şerê DAIŞ'ê xilas bûy beşe de xilas nebûbû mefrûz got bû spasê we dikin her li mala xwe belê ew hate istiqlal kirin ku ne tenha çekdar in bo şerkirina DAIŞ'ê an berevanî ji hikûmetê belku hêdî hêdî Tiblêt xwe nardine nav hikûmeta Iraqê. Gelek yani vêrê ev pirsgirêka şemiyê masre gelek grûpên çekdar çêbîne gelek hewl jî tên dayîn êdî bêne ji nav birin. Mustafa Kazimî jî heta nûke jî kar ser hindê dikir bes em vê bêjîn. Lê Kazimî serkeftî be aramkirina rewşê de wekî ew jî dibêjin çunke rewş wekî ew jî dibêjin li Bexdayê aram e. Bi rastî jî aram e yan jî neşên derbas. Nexê aram nîne delîlê hindê bû Fîtekê Xez'elî ke êke ji grûpê biçîk şiya Bexda kontrol ket. Wa ez bawer im Kazimî piştî ew şêwirkarê asayîşa niştimaniya Iraqê çû digel Xez'elî rûniştî û ewî jî gefê 48 saetî lê kirîn heke ne berdendê Bexda girîn û ew ew katê beynî wê û heta ku Twittera Kazimî ez bar dikem wî hinde garantî ji derî wergirtibûn و mesajek nardibî di wan ewêt Xez'elît livînin lewa şiya eskerî virê ket egîna ez bar nakem ewî çunku kes kes gel nîne yanî ew xub xub tinê ye و bi wê piştgîriya ku ew e umêda ku hey her esas ev e dê şêt sinûrdar ket. Me negotî Ebadî jî dê wan sinûrdar ket. Ez bawer nakem, ez zehmet e. Tenha umêd ew ye ger Sistanî di xwe re bibînît, çunku di sê çar çend grûpeka yê derketîn ji hejdar resmî dibêne xwe yê etebeyî yanî ser bi wî ne, ser bi wîlayet feqîh nînin. Heke ev e berdewam bît û ew Yanî bazûwa wan bi hêza wan ê rexuriyê wî kom bûyn, bişêt fetwayekê derbexît ka dê şêt an ne, dê hêlin an ne ew tiştekê diye. Renge ewî wextî ewî wextî rewayiyê şer'iyetê bû vanê. Ku bêjinê zengînên me li biwarê mizgeftê, dirustkirina mizgefta û cihên îbadetê gelek dirust kirine. Navê wê çendê ke ev e û ku bêjinê xêreka geleka mezin e ji roja qiyametê Xwedê Teala dê ecra wan.